Belê temaşevanên hêja tifaq hevpeymaniyên hilbijartinê li Tirkiyeyê û sekna partiyên Kurdistanî em derbasî Diyarbekirê dibin. Ozan Kardaş cêgirê Serokê Giştî yê Partiya Demokrata Kurdistan Tirkiye mêvanê min e. Silav bo te kekê Ozan. Kek Ozan nuha du tifaqên mezin li Tirkiye, Tifaqa Cumhur, Tifaqa Millet ku hene her wiha di pêşengiya HDP de Tifaqa Ked û Azadiyê jî wekî Partiya Demokrata Kurdistanê Tirkiye sekna we girêdayî van tifaqan çi ye? Belê, dem baş, silav ji te re kekê û guhdar û temaşevanên we re. Belê hûn dizanin berî niha 2019 an de hilbijartina 2019 an de me li gel HDP me îtîfaqek kir. Me navê îtîfaqê jî danî Îtîfaqa Kurdistanî. Hûn dizanin di vê demê de Cumhur, Îtîfaqa Cumhur çêbû, Millet çêbû, her du jî Kurdan nexistine nav xwe. Me nav me got em ê Kurda weke Kurdistanî em ê îtîfaqekî çêkin. Di vê îtîfaqa me hûn dizanin a şaredariyan bû. Dû re me got em ê vê îtîfaqê em ê berdewam kin û çend cara civîna me jî bi hev re çêdibûn û halê hazir jî îtîfaqa me berdewam e. Belê kek Ozan nuha HDP tifaqek li gel partiyên çepgîr kiriye û ev yek ji bo raya giştî ragihandiye. Lê li gel partiyên Kurdistanî daxuyaniyekî wisa ya HDP derneketiye. Egera wê çi ye? Çawa dengî qut dibî kekê min? Belê kekê kekê Ozan nuha HDP li gel partiyên çepgir Belê. tifaqek ava kiriye. Belê. Û ev yek ji raya giştî re jî eşkere kiriye. Lê li gel partiyên Kurdistanê ji raya giştî re tu agahdariyek derbarê tifaqê nehatiye ragihandin. Egera wê yekê çi ye? Belê. Belê. Hûn dizanin dema wana îtîfaq çêkirin, îtîfaqa me her berdewam bû. Wekî ku destpêkê de min got, îtîfaqa me berdewam bû. Havînê, destpêka havînê de jî birêz Kek Mîthat Sancar jî hatibû partiya me. Li wê jî me bi hev re daxuyanî jî da, me got îtîfaqa me berdewam e. Teqrîben meh û nîv, du meh berê jî dîsa hevseroka DBP birêz Salîha Başkan û ê DTQ bevre kekê berdan bevre hatin. Yan îtîfaqa me halê hazir berdewam e. Ji ber wê hewce nehatiye dîtin ku careke dî em îtîfaqa xwe biragihînin rastî. Vêga halê rewş wisa ye em car û mara bevre dizanin daxuyaniyan jî em didin. Baş e çerçoveya tifaqa Kurdistanî çi dibe kekê Ozan? Mesela nuha bernameya Tifaqa Ked û Azadiyê hatiye ragihandin, bernameya wê. Bernameya Tifaqa Kurdistanî ku li gel HDP ye. Bernameyekî çawa ye ew? Belê. Belê. Rastî wexta me tifaqa hilbijartinê me kir, me got em ti xetê sor pêşberî hev de nadeynin, ji ber ku ew vê bibî ezmûnekî nû ku em hevdû nas bikin, gelek vê ew me gelek me hevdû hê nû em nas dikin, divê em hevdû bihebeynin, ji ber vê me te xeta sor me nedanî. Lê wekî ku mirov bêjî ji bo peşerojê de tifaqekê ku mayînde bimênî, ji ber vê me gelek care me hewl daye ku em bi hev re hin xebatan bikin. Rastî me li vir jî komxebatekî jî me bi hev re anî, me danî, me xebata xwe kir. Lê wekî ku tu bêjî em bibêjin yanî weke xala me tişkî dest hev xistiye, me tişkî wisa nekiriye çimkî weke Kurd Divê em yekîtiya xwe çêkin, ferq nake kîjan partî bî, çimkî ê pêşberî me de xurt in û dewlet in û her tişt destê wan de ye. Ji ber vê hewce nake ku Kurd ji hev re xetê sor deynin, bêjin wela ew xet nebî ez wî karî nakim. Ji ber vê niha helwesta me wisa ye. Ê me jî wê îtifaqê jî. Belê, Kek Ozan her wiha niha li Bakurê Kurdistanê kampanyayek ji bo fermîkirina zimanê Kurdî ya ku birêve diçe heye. Her wiha gelek partiyên Kurdistanê rewşa vê hilbijartinê wisa dibînin ku dikarin sûdê jê werbigirin, nasnameya Kurdî bibe nasnameyekî destûrî. Weke Partiya Demokrat a Kurdistan Tirkiye di van mijaran de sekna we, helwêsta we çi ye? Belê. Weke ku hûn dizanin 2014 an de partiya me weke partiyekî eşkere dema hate damezrandin. Hevoka Kurdistanê yekem car partiya me bi kar anî weke resmî fermî em hatin damezrandin. Di wê demê de jî bernama me yê partiya me de jî hebû ku zimanê kurdî bibe zimanê sereke û zimanê perwerdeyê ku li Tirkiyeyê ye. Ji ber wê em me em tu cara jî me ewk nekiriye tim em hewl jî didin ku zimanê kurdî bibî zimanê sereke ew bernama me de jî destûra me de jî heye bername partiya me de û wekî ku hûn dizanin dema platformê zimanê kurd jî hate damezrandin me jî endamek vê çaxê me dabû yanî ew xebatê xwe dikin lê em weke partî em wisa difikirin ku ew xebatê ziman divê pişkî pisporî têde hebî ji ber vê divê Ew bi vî rengî bimeşî. Aliyê siyasetvanan de jî em li her derî de jî dibêjin yanî zimanê kurdî divê bê axaftin. Lê tiştê girîng ew e ku bi zimanekî divê jê aborî sûdê bê vergirtin. Weke ku hûn jî dizanin cenabê we jî dizanî dema pêvajoya aştiyê jî mesela unîversîte zanîngehên Diyarbekirê, Mêrdînê û Bîngolê û weke TRT Kurdî xebatê zimanê kurdî li wê de Aliyê aborî de sûd dahta vergirtin ji ber vê xelk wekî ku mirov bê jî zêde rağbet dikirin. Lê ji ber ku êdî rewş jî piçkî hatiye guhartin aliyê xelkê de kêm bûye. Lê divê zimanê kurdî weke şîrê dayikê helal e ji bo kurda divê ew bê axaftin û medresan de jî mekteban de jî divê bê xeberdan. Em wîna bername me de jî heye. Kekê Ozan her wiha nuha li Tirkiye wisa tê çaverêkirin ku Tifaqa Komarî bêguman Serokomar Erdogan wekî namzed nîşan dike. Tifaqa Milet hîn kandîdat dernexistiye, namzed dernexistiye. Tifaqa Ked û Azadiyê jî hîn namzetê xwe eşkere nekiriye. Lê ger gihişte gera duyem ya hilbijartinê ya Serokkomariyê, Sekna Partiya Demokrat a Kurdistan Tirkiye çi dibe? Gelo yanî di pozisyona serokkomariyê de hûn helwestekî çawa hûn ê werbigirin? Belê. Rastî hûn dizanin ji bo ku mirov namzetekê derxênî divê yan 100,000 îmza ber bi hev bidî an jî li parlamenê de grûbê siyasî ya partiyekî hebî ji ber wê karê bi kandîdata yanî berendama deynî. Lê ji ber ku ev tiştê me nîne em nikarin namzete berendama deynin lê aliyê weke ku mirov bêjî weke Partiya Gel HDP namzet dibê em ê pêşniyar kin em piştgiriya wî tiştî dikin ji ber ku xisûsa xuya ye ku li Tirkiyeyê hilbijartin wê mênî Tora duwem. Ê dema bimênî tora duwem yanî hinganê divê Kurd vê merhaleyê de pêşî namzeteyê xwe nîşan bidin. Dû re a dua de kîjan komarî bî an mîllet bî kîjanê ser bikevî belkî HDP jî karî ser bikevî mirov divê wan tişta jî nîqaş bike yanî nebêjîn komarî an mîllet wê serkevî û ser vî babetê mirov çav çavere bî yan jî wisa lê binêrî divê Duyem de yanî bimênî întixabat bimênî tora duyem de divê Kurda re kîjan ji wana weke eşkere, fermî, ser kaxizê ne got bi devkî, ser kaxizê kî ji bo berjewendiyê Kurd û Kurdistanê baştir tişna deynî holê divê Kurd bi wan re bikî weke em Partî Demokrata Kurdistanê Tirkiye em wisa difikirin rastî. Kekê Ozan her wiha nuha Hak-Par, Partiya Maf û Azadiyan jî mafê beşdariyê di hilbijartinan de wergirtiye. Di wê çerçeveyê de civînek jî li dar ket ku Tifaqa Kurdistanî bê avakirin ya ku sekna xwe ya hilbijartinan jî diyar bike. Partiya Demokrata Kurdistan Tirkiye di vê warî de gelo di nav hin peywendiyan de bûye li gel danûstandinek çêbûye an jî hûn li gel tifaqa Partiyên Kurdistanî li gel HDP berdewam. Belê. Rastî vêga ti pêşniyar ji aliyê Partiya Maf û Azadî ji me re nehatiye. Wexta civîn jî çêkirin em bê agahdar bûn weke çapemeniyê em pê hesiyan. Lê weke ku destpêkê de jî min got îtifaqa me berdewam dikir diyar e ku wê berdewam jî bikî. Lê ev tişt heye divê Kurd Kîjan partî û rêxistin bî êdî ferq nakî. Yanî ser Kurda de hûn zanin êdî hatiye fetisandin, siyaset jî hatiye fetisandin. Ji ber vê qasî. Her partiyê got mafê hilbijartinê jî bistênî û bikevî hilbijartinê oqa berendama deynî 600 berendam divê bê dayîn. Ji bo wê ewqa xebat û bê kirin û domayekê de jî rayekê jî mirov bê jî cidî neyê standin. Hêvî jî tê şikandin. Ji ber vê qasê û hûn dizanin yanî li Bakurê Kurdistanê ne tenê li Bakurê Kurdistanê li Tirkiyeyê jî dema peyva Kurd tê axaftin wekî got tiştekî ne baş kirête tê xeberdan aliyê Tirka ve ji ber vê divê Kurd yekîtiya xwe çêkin. Yanî çi xetê sor pêşberî hev de divê nedeynin. Ji ber ku hilbijartine hilbijartina de tifaqa hilbijartinê de hûn dizanin yanî her du partiyên her du îtifaqê ku Cumhur û Mîlet jî danîbûn her du jî ji hev heta erd û ezman ji hev dûr bûn lê Aliyê berjewendî de têne cem hev. Divê Kurd jî karibin vê bikin. Ev jî çi ye? Ji bo Kurd û Kurdistan xeta netewî ser xeta netewî karin bêne cem hevdu. Belê, spasiya te dikim kekê Ozan Kardaş, cigirê Serokê Giştî yê Partiya Demokrata Kurdistanê Tirkiye ji Diyarbekirê li gel me.